Demsal havîn e û li herêmê hewa ji gelek germ e. Geşt û gera turîstan jî bê naber dewam dike û di van rojan de Mîdyata Mêrdînê gelek turîstan diezimîne. Xelkê Mîdyatê jî ji ber vê rewşê kêfxweş in, naj em ê berê xwe bidin Mîdyata rengîn û dîrokî. Li herêmê hewa gelekî germ e. Lê turîst guh nadin hewaya germ, berê xwe didin cihê rengîn û dîrokî. Ev der jî Midyada Mêrdînê ye. Geştyar di van rojan de eleqeyeke zêde nîşanî navçeyê didin. Kuçe û kolan qelebalix in. Milet tê Midyadê ji ber tarîxê, ji ber kulturê, ji ber ku ji xwe re bigerihin. Yanî îro tu meyzên derece 45 dereceyê jî ama milet maşallah dîsa tên ji bo tarîxa wê, ji bo kultura wê. Wala em hatine Midyadê zaf xweş e, kêfa me zaf ji Midyadê re hat, germ e jî. Yanî îro belkî 45 derece ye jî ama xweş e, dîsa xweş em hatin. Ev kevrê yonakê zaf xweş e, kêfa me zaf ji vir re hat. Em Mersînê hatin, zarokxaneyê Midyatê bira gelek xweş e, însanan pir baş e. Gelek spas. Esnafên herêmê jî ji ber vê rewşê kêfxweş in. Midyat zehf germ e jî ema turîstê me dîsa tên ji nava bajar jî tên û ji yurt dişî jî mêvanê me tên. Em ji vê dirûmê gelkî memnûn in, gelkî kêfa me tê. Çav li rê ne, qelebalixa li Midyatê rojên pêş de jî dewam bike. Li Mûşê pêşbirkên tenîsa maseyê ya Lîga Stêrkên Anadolê hat kirin. 17 tîmên keç û xortan beşdarê pêşbirkên.